Roj baş hevalên hêja, birayên ezîz, ser ekranên Arwar TV em careke din bi hev re ne. Hevalên hêja hûn dizanin em di sedemîn salvegera Peymana Lozanê de ne. Tê zanîn 24 Tîrmehê 1923 de li Lozanê Kurdistan hate çar parçe kirin. Berê du parçe bû bi awayeke fermî lê belê di 1923 de li Lozanê Kurdistan bi fermî hate çar parçe kirin. Em di sedemîn salvegera vê peymana Lozanê de ne. Bêguman sedemîn salvegerê her tiştî pir girîng e. Mesela Komara Tirk, dewleta Tirk sedemîn salvegera komara xwe bi awayeke pir bi gêş û coş dixwazin pîroz bikin û hemû saziyê din dewlet di sedemîn salvegera de bi awayeke gêş û coş tiştê xwe pîroz pîroz dikin. Lê belê em sedemîn salvegera Lozanê pîroz nakin. Em şermezar dikin. Ji ber vê yekê yanî ji bo sedemîn salvegerê pir tiştan di aliyê şermezarkirinê de jî pir girîng in. Ji ber vê yekê jî ji bo me sedemîn salvegera Peymana Lozanê protesto kirin, şermezarkirin pir pir girîng e û îro hevalekî min, mêvanekî min ê ezîz heye, kek Rojê Mamend. Bi xwe lêkolînerê siyasî ye û her wiha ez bawer dikim derbarê Peymana Lozanê de jî bi taybetî lêkolînê te çêbûne. Bi kek Rojê re em ê ser Peymana Lozanê biaxivin. Peymana Lozanê yanî bi taybetî çawa bû, Peymana Lozanê neba ji bo me Kurda çi dibû? Mesela Peymana Lozanê em bêjin çê neba, Kurdistan nehatiba çar parçe kirin, weke du parçe maba em ê çawa bana. Û her wiha divê Kurd Peymana Lozanê çawa bibînin, çawa şermezar bikin, çawa protesto bikin, li ser vê mijarê em ê niqaş bikin. Kek Rojê ji weke destpêk ez bawer dikim ji bo temaşevanan jî baştirîn e ku tu hineke derbarê Peymana Lozanê de, derbarê bi taybetiyê her wiha dîroka wî de û her wiha atmosfera ku tê de Peymana Lozanê çêbû di wê derbarê de em hinekî tişta bêje û wilo em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Belê, gelek spas. Kerem ke. Kak Ehmed spas ji bo mêvandariya we Ez te spas û dikim. spas ji bo temaşevanê Arvar TV jî. Ji bo bersiva vê pirsyarê hûn bi hin bûyer hene di dîroka miletan de girîng in. Belê. Ji ber ku veguherînên stratejîk çêdikin. Çi bi aliyê pozîtîf, çi bi aliyê negatîf. Ji wan bûyera mirov dikare bêje cengê Çaldiran 1514 gelek muhîm e. Peymana Qesrê Şîrîn ya Peymana Zehaw 1635 girîng e. Ji ber ku Kurdistan bi fermî bû du parçe navber Sefewî û Osmaniyan de. Her wiha Peymana Lozan, Peymana Sever muhîm e 1920 û Peymana Lozan jî gelek girîng e di aliyê nerênî de. Ji bo çi girîng e? Ji ber ku Kurdistan bû çar parçe. Yanî Peymana Lozan her wiha weke peymana fermî ya herî dawiyê derbarê Kurdistanê de di qada navneteweyî de hatiye îmzekirin. Û heta vê gavê jî statuyê ku heye, pergalê ku niha em tê de ne, sîstemê ku em tê de ne, girêdayî Ser wê esasê ser dimeşe. Peymana Lozan Belê. heta vê saniyê ku em tê de ne, heta vê deqeyê. Ez ji bo vîya bandora xwe li ser jiyana çend nifşê miletê me, çend nifşê hemwelatiyê Kurdistanî hebûye, bandorekî xirab jî hebûye. Lê Peymana Lozan çi ye? Ev pirsiyareke ku gelek kes jî dikin. Niha gelo ev peyman tenê di warê rehend ya boyûtî wî yê tarîxî muhîm e, em wek tarîx lê binêrin, bêjin was em ber bi sedsaliya wî diçin. Em sedsaliya wî şermezar dikin ji ber ku di sala 1923 de welatê me bû çar parçe. Aliyê wî yê dîrokî heye, ya gelo aliyê wî yê sembolîk heye, tenê em diçin çalakiyek dikin li Lozan ya li Cenev em kom dibin li dijî Peymana Lozan em çalakî dikin, tenê sembolîk e yan na tiştên din hene. Yanî rehendên xwe yê hiqûqî, rehendê xwe yê siyasî, rehendê xwe yê stratejîk hene. Belê rehendê xwe yê hiqûqî, rehendê xwe yê stratejîk, rehendê xwe yê siyasî heye û ne dîrok e. Peymana Lozan ne dîrok e. Yanî şirovekirina li ser Peymana Lozan jî ne sembolîk e. Her çalakiyek jî ku em îro li dijî Peymana Lozan dikin sembolîk nîne. Ji bo şermezarkirina ser sal berê nîne. Ji bo îro ye. Çima îro? Niha tiştek jî heye di di mass medya de jî, ji aliyê hin pispora de jî, ji aliyê hêzên siyasî jî tê gotin ku sersaliya peyman diqede wê tiştên nû çêbibin. Di rastî de ev şaş e. Ev tirk dibêjin. Yanî sedsal diqede û peyman diqede tiştê wisa tune. Yanî sedsal qediya em bêjin ev pergalê hanê sînorên ku hene yanî ev nezm ya orderê ku ji peymana Lozanê çêbûye di Rojhilata Navîn de ku sînorê welatan li ser parçekirina Kurdistanê meşiyaye wê bê guhertin. Na ev nayê guhertin. Ji ber ku guhertina wî qanûna navdewletî gerek bê guhertin. Guhertina wî mumkin e pêwîstiya xwe bi çendîn ceng û qeyran û krîzên gelek mezin hebe heta bê guhertin. Na ev fikrekî wisa ku belav dibe yanî hîn nêrînên wisa ku tên ku peyman sedsaliya wî diqede û her tişt wê bê guhertin ev şaş e. Kek Rojê Tirk taybetî wilo dibêjin yanî dibêjin dema peymana Lozanê hate îmzekirin di 1923 de Wê demê tu zanî yanî Komara Tirk hê nû bû, zeîf bû. Ji ber vê yekê jî dibêjin welatên emperyalîst yanî Ewropiyan bi taybetî hin şert dan pêşiya Tirkiyeyê û ev şert ji bo 100 salan derbas dibe. 100 salê wî temam bû, ew şert ji ortê radibin lê belê kes nizane çer şert e jî û ez bawer dikim tiştekî wilo nîne jî. Yani Tirka ji xwe re weke hikayeyekî çêkiriye dibêjin sedsaliya Lozanê dema derbas bû şûnde pir tişt yên bi dizî hatine gotin, hatine îmzekirin di navbera Tirkiye û welatên emperyalîst de wê êdî bi dawî bibin. Halbikî tiştekî wilo tune û bi taybetî ji bo me Kurda jî tiştekê naguher. Belê. Yani tiştek ku min xwest bêjim yani peymana Lozan ji bo ku Kurda aliyê wî hiqûqî muhîm e. Aliyê wî hiqûqî heta vê gavê jî heye. Aliyê wî siyasî girîng e. Aliyê wî stratejîk girîng e. Em van xalan nixaş bikin mesela dema peymana Lozanê çêbû yani 1923 de wê demê rewşa siyasî çawa bû? Tu weke lêkolînerê siyasî yani wê demê cîhan çawa bû? Çima pêwîstî bi peymaneke weke Lozanê hate dîtin? Belê. Tu eger lê binêrî ku cengê cîhaniyê yekemîn ku qediya di nav yanî te dî hêzên hevpeyman hebû, hêzên hevalbend hebûn. Piştî şikestina hêzên hevalbend û serkeftina hêzên hevpeyman guhertinekî di sînora de çêbû. Bi taybet ku Împaratoriya Osmanî ku beşek terefek bû ji şer, sînorê Împaratoriya Osmanî parçe parçe bûn. Û dewletekî biçûk hat yanî hate hiştin ku ew dewletê biçûk jî di bin wek di bin hîmayekî navdewletî de bû. Piştî bûyerên çêbûn ew berxwedana ku li Tirkiye çêbû Mistefa Kemal û hevalên wî ku derketin û ew rêwîtiya wan î Anadolê kongreyê ku çêkirin hinek hevsengî hevkêşeyên stratejîk guhertin. Yani hinek şansê wan hebû. Hêz girtin. Şansê wan hebû çima ji ber ku hevkêşe ya terazûyê stratejîk hem di Rojhilata Navîn de hem di Qefqasya de hem di Asya Navîn û Rusya de hat guhertin. Şoreşa Bolşevîk çêbûbû û hêzekî nû derket meydan, ew hêz li dijî Brîtanya bû, li dijî Fransa bû û piştgîriya tevgera Mistefa Kemal Atatürk kir. Mistefa Kemal Atatürk û hevalê wî jî ev terazûyê stratejîk baş bikaranîn, ev dubendiyê stratejîk baş bikaranîn û li ji ber ku tu zanî pêgeh pêgeha jeostratejîk ya Tirkiye bi xwe vî vî wek ji ber ku hêzekî dewleteke coğrafyayeke di Orasya de ye, alîkî Asya ye, alîkî Ewropa ye, ew pêgeha wî yê stratejîk di navber Orasya de zemîne da ku bikaribe sûdê ji dubendiya stratejîk di navbera hêza de bilîze. Yanî faktorê, parametre heta ne faktor, parametra stratejîk ku bû sebeb ku dewleta nû li Tirkiye çêbibe û xwe ferz bike, derketina şoreşa Bolşevîke li Rusya. Yani weke xaleke avantajê re hat. Veguhertinekî stratejîk çêkir. Eger ew neba belkî tarîx bi şeklekî dî, dîrok bi şeklekî dî hatibe nivîsandin. Di vê şert û mercê de ku ew xwe ferz kirin û di cepheyên cor bi cor de bi rastî serkeftin, xwe ferz kirin û di wê xwe ferzkirinê de jî peymana Sever dane hilweşandin û peymana Lozan ferz kirin. Lê peymana Lozan di warê hiqûqî de Di warê stratejîk de, di warê siyasî de çi ji me re dibêje? Peymana Lozan statuyeke, pergalek bê Kurd e. Sîstemekî bê Kurd e. Sedsal sîstemekî bê Kurd ferz kiriye. Nezmekî stratejîkî bê Kurd ferz kiriye ku xeyrî mumkun e ev bikaribe dewam bike. Ji ber ku Kurd 50 milyon Kurd hene, hêzekî wan ê jeostratejîk, jeosiyasî heye û ev hêza jeosiyasî heta mafê wî tune be ne Ne asayîş, ne îstîqrar, ne aramî venagere Rojhilata Navîn. Ev pirsgirêk hemî ji encama Lozan çêbûye. Ji ber viya rehendekî xwe yê hiqûqî heye. Ne tarîx e, ne sembolîk e, aliyê xwe yê hiqûqî heye ji ber ku hin bendê wî heta vê gavê piyade nebûne, hin bendê wî bi cî nebûne. Ew jî girêdayî mafê Kurda ye. Şîraket, beşdariya Kurda ye di avakirina dewleta Tirkiyeyê de ku dibê Kurd û Tirk wek hev mafê wan hebe. Hin zemanat hene, hin garantî hene, hin îmze hene. Di warê hiqûqî de ev zemînên tê de hene ku dîsan Kurd li ser bixebite. Deriz û hin qelişên hiqûqî, qanûnî di vê peymanê de heye, mixabin sedsala borî de me li ser kar nekiriye. Sedsala borî de me li ser nexebitiye. Îro zemîne heye ku Kurd dîsa bixebite. Di sedsaliya wî de li ser vê peymanê bixebite. Ji ber ku ev peyman wê nehilweşe. Ji bo şaş neyê fêmkirin, Kek Rojê te got di peymana Lozanê de hin xal hene pêk nehatine. Derbarê Kurda de mesela çi xal? Xalê ku dewleta ku li Tirkiyê çêdibe dewletê muşterekê Kurda û Tirka ye. Ev xalek muhîm e. Xalê ku ku Kurd di warê nasname de, di warê hiqûqê siyasî de, di warê hiqûqê din de divê beşdar bin. Ew pêk nehatiye. Her çend ev peyman temamen Kurd pûç kir, Kurd bi erdê re kir yek, lê hin aliyê wî hiqûqî hene ku divê Kurd kar bike. Niha tu di warê hiqûqî de çi bikin? Em çi bikin? Tu dibêjî divê Kurd bitekoşin da ku hin xalên Peymana Lozanê pêk bên. Ne pêk bê. Na. Kurd divê hewl bide ku ev peyman hilweşe. Ev peyman divê hilweşe. Ji bo çi? Tu zanî ku di statuyê ku vê peymanê ava kiriye, Pergalê stratejîk ku peyman ava kiriye li ser pûçkirina miletê Kurd û îradeyê wî yê siyasî ye. Wî ye, li ser mafê wî ye. Di peymana Lozanê de di xalê hin xalên peymana Lozanê pêk nehatine. Pêk hatibana ji bo Kurda belkî kêmeke hin tişt baştir çûbana. Lê belê ev nayê wê wateyê ku em Heta ez bi xwe tu xaleke Peymana Lozanê naparêzim. Hin tiştê hiqûqî hene. Ew tiştê ku min îşaret pê kir, tiştê hiqûqî hene Kurd diviya pey ketibana. Wek çi? Di warê hiqûqî de em ji ber ku ne dewlet in, em nikarin şikayetek li dadgehê Lahay li dijî vê peymanê pêşkêş bikin. Ji ber ku em ne dewlet in. Lê gelo tu rêk tune ne? Na em piştî ku em bi gelek lêkolîn çêbûne em fêm dikin ku belê rêk hene. Rêk çi ye? Rêk ew e ku tu di Neteweyên Yekgirtî de wek saziyên nehikûmî, wek saziyên sivîl tu dikarî dawa civînekî awarte bikî li ser dozek li Neteweyên Yekgirtî. Neteweyê Yekgirtî ku hat vê daweyê red kir, Otomatîkî mafê dezgehên sivîl çêbe ku li Lahayê şikayetekî rakin. Meselen ev aliyekî hiqûqî ye ku li dijî peymana Lozan em şikayetê xwe pêş de bibin. Gotinê xwe ji bîr neke ji bo temaşevanan vê jî bêjim. Yanî Neteweyên Yekbûyî tu zanî navenda xwe li New Yorkê ye û her wiha beşeke xwe jî li Cenevrê ye. Her sal du cara civînên Komîsyona Mafê Mirova ya Neteweyên Yekbûyî çêdibe. Yek civîna Komîsyona Mafê Mirova ya Neteweyên Yekbûyî çêdibe, yek jî civîna Komîsyona Binî ya Mafê Mirovan çêdibe. Bi taybetî di Komîsyona Binî ya Mafê Mirovan de Ez bi xwe jî du sala tevlî wê wan civîna bûme. Saziyên sivîl di wê derê de esas in. Sozê wan derbas dibin. Lê mixabin heya niha yek saziyeke Kurda jî bi navê xwe weke saziyeke Kurdan nikaribûye yan jî me nikaribûye em saziyeke wilo çêbikin ku tev li wan civîna bibe. Belê. Bi rastî me di warê hiqûqî de vê 50 salê dawî de me diviya me karibû gelek kar bikira, me vê firsetê ji dest daye. Niha di sedsalê wî de dîsan rêk hene. Dîsan rê û rêbaz hene ku em daweyê xwe, şikayetên xwe pêşkêşî da û dozê xwe pêşkêşî dam û dezgehên navdewletî bikin. Mimkun em netîce bigirin, mimkun em netîce negirin. Lê ew da û doz ku derdikeve meydan heq û hiqûqekî. Şumûlî Kurda dike. Ji ber ku tu zanî Peymana Sever heye ku madden tê de hene ku behsa serweriya netewiya Kurda dike, behsa dewlet dike, behsa mafê çareyê xwe nivîsînî ya Kurda dike. Ev maf di Severê de hatiye. Di peymannameyên navdewletî de ku çendîn dewlet îmze kirine, îmzayê wan hene û niha jî di arşîvên navdewletî de hene ev peyman mewcûd in. Lozan bi xwe jî ji bo viya rê û rêbazî wî hene di warê hiqûqî de Kurd li ser bixebite. Ev yek. Ev jî Ya heye. aliyekî dî jî. Gotina xwe ji bîr neke Peymana Sevrê ji aliyê Peymana Lozanê ve hatiye vala derxistin. Vê ji bîr neke yanî. Hatiye hilweşandin lê rêbazek hiqûqî heye. Li vê derê bi rastî tu eger lê binêrî Lozan di netîceyê ku ji bo Kurda aniye di 100 salê borî de eger em vegerin netîceyê wî em şirove bikin di netîceyê wî de 17 jenosayd çêbûne. 17 jenosayd li gor hemî standard û peyman û pîvanên navdewletî 17 jenosayd ser Kurda re derbas bûye di her sê parçeyê Kurdistanê de. Sê parçeyê ku girêdayî Lozan in. Yani ew beşê ku ji Osmanî qut bûn ew dewletên nû hem li Başûrê Kurdistan hem li Bakurê Kurdistan hem li Rojavayê Kurdistan 17 jenosayd ser milletê Kurd re derbas bûne. 24 komkujî derbas bûye. Li gor hemî bend û standard û peymanên navdewletî. 41 ceng operasyonê giran û cengê giran ser Kurdistan re meşiyaye. Û netîce jî çi jê derketiye? 3 milyon însanê Kurd bûne qurbanî. Bi amar, bi data, bi hejmar 3 milyon însanê Kurd ji sala 1923 heta van salên dawî 3 milyon însanê Kurd bûne qurbanî. 10 milyon însanê Kurd ji cî warê xwe derketine. Hemî di cengê cor bi cor de ne tenê di ciyek di 100 salê encamê netîceyê ku Lozan daye Kurda nêzîkî 10 milyon însanê Kurd etnografiyê wan hatiye guhartin ji cî warê xwe derketine. A li Tirkiye çûne metropolên Tirka, çûne bajarên Tirka, li Îran ber bi merkezê Îran çûne, li Tehran û li ciyê cor bi cor bi cî bûne, li Başûr 50% axa Kurdistan di warê etnografî de hatiye guhartin. Wa li Rojavayê Kurdistan em îro tê de ne etnografiya Rojavayê Kurdistan tê guhartin. Wa Efrîn tê guhartin, Serê Kanî û Girê Spî tê guhartin û her roj dewam dike. Her roj. Em ê hemîn encamên Peymana Lozan in. Ji bo viya 10 milyon însan ku etnografiya wan hatiye guhartin, 3 milyon însan ku bûne qurbanî û 5 milyon însanê din ku derketine di seranserî dunyayê de belav bûne, hemî berhem û netîceyên Peymana Lozan in ji bo milletê Kurd. Ev netîce bi vê netîceyê û tu jî zanî gelek serhildanê cor bi cor li hemberî vî peymanî çêbûne. Ji serhildana Şêx Seîd bigire heta serhildana Xoybûn û Çiyayê Ararat heta serhildana heta Simkoyê Şikak bi şeklekî serhildana Şêx Mehmûdê Berzincî û piştî wiya derketina Partiya Hîwa, Hêvî, Hîwa û serhildana 1961 yê Mele Mistefa Barzanî û derketina tevgerên cor bi cor heta tê derketina Yekîtî Nîştimanî Kurdistan, şoreşa nû, derketina şoreşa Rizgarê Netewî li Bakurê Kurdistan hemî derencam û berhemên Peymana Lozan in ku heta vê gavê dewam dike û lehiyekî xwîn ji me diçê, qurbanî ji me diçê, roj bi roj ji me tê kuştin. Gelo em ber bi 100 saliya vê peymana şûm, vê peymana reş diçin, helwêstê însanê Kurd ku em niha li diasporayê ne çi ye? Em çi bikin ji bo Lozan? Gelo şayan e hêjayê ku ev peyman bi bêdengî derbas bibe 100 saliya wî? 100 saliya vî peyman bi bêdengî derbas bibe? Diaspora hemû Kurd. Bi taybet diaspora em ku li ciyên qerarê ne, li dijiyên qerarê navdewletî ne çi ji New York bigire, ji Genève bigire, ji Bruksel bigire, ji Strasbourg bigire, ji hemî bajarên ku qerar tên çêkirin, stratejî tên çêkirin, bêdengbûna me wê baca wî giran be ji bo milletê me, ji bo nifşên din wê baca wî giran be. Ji bo viya bi rastî pêwîstî heye em be berpirsyariyetiyekî mezin rûbirûyî van roja bibin. Van roja dîrokî ne divê em bi rastî bi berpirsyariyetî, bi ezm, bi îrade mesuliyetê xwe bi cî bînin. Yani tek rojê tu zanî Kurd aslında yani weke diaspora jî û li Kurdistanê jî vala nesekinîne. Yani ji 1923 şûnda ew serhildanê ku te behs kir û bi taybetî ji salê 1960 şûnda jî şer li Kurdistan hatiye meşandin û heya niha jî berdewam dikin. Di warê dîplomasiyê de jî ev 30-40 sal e kêm zêde cur be cur rêxistinên Kurda kar û xebatekê dimeşînin lê belê. Di derbarê Peymana Lozanê de kar û xebateke pir berbirçav nehatiye meşandin. Ev pir girîng e. Em di sedemîn salvegera Peymana Lozanê de ne. Qasê ku ez dizanim weke rojnamevan ez dişopînim, heya niha çend civîn hatin kirin li Lozanê bi taybetî armanca wan civîna şermezarkirina Peymana Lozanê bû û her wiha tê zanîn ku 22 diyê mehê de roja şemiyê li Lozanê careke din konferansek çêdibe û her wiha mitîngek çêdibe. Heman rojê li Cenevre jî mitîngek çêdibe. Lê belê Min bi xwe di malperê xwe yê medya civakî de jî nivîsand. Mixabin çawa ku heya niha di nava Kurda de parçebûneke hebûye, di derbarê şermezarkirina, protestokirina Peymana Lozanê de jî heman parçebûn di nava Kurdan de, rêxistinê Kurdan de berdewam dike. Ji ber vê yekê jî Ew hêza ku tu behs dikî divê Kurd li hember Peymana Lozanê dengê xwe bilind bikin û dengê xwe bigihînin cîhanê çênabe. Ez bi xwe di vê derbarê de weke kêmasiyekê dibînim, nizanim tu çawa difikirî û her wiha qasê ku ez dizanim tu jî xwedî agahî yî bi taybetî derbarê Mîtînga ku li Cenevre wê bê çêkirin de jî bixwazî hinekî agahî dikarî bidî. Lê belê di derbarê ya Lozanê de jî qasî ku ez dizanim bi taybetî pkk û derdorên hêzên rêxistinên derdorên pkk li Lozanê konferans û her wiha mîtîngê li dar dixin. Dîsa jî weke min lazekî berê got mixabin Di sedemî salvegera Lozanê de jî ew parçebûna di nava Kurdan de dewam dike. Belê, rast e. Xwezî îmkan heba ku diyaloga neteweyî ew qas bilind ba ku bi yek pakêc, bi yek ajenda Kurd li hemî bajarên ku qerarê stratejî di nav wan de çêdibe, Kurd rûbirûyî peymanê Lozanê bibane. Lê ev çênebûye. Her çalakiyek Çi semînar be, çi konferans be, çi sempozyum be, çi mîtîng be, çi meş be di salvegera sedemîn ya vê peymana şûm de pîroz e. Karekî xwedî wate ye. Manayê xwe heye, Kurd divê reaksiyonê xwe nîşan bidin, bertekê xwe nîşan bidin li dijî vê peymanê şûm ji çalakiyekî ferdî bigire heta çalakiyekî Organîzasyon heta çalakiyekî gelek organîzasyon jî heta çalakiyên girseyî pêwîst e. Ji bo viya çalakî bila bibin. Çalakî pêwîst e bila bibin. Ne şert e em hemî jî bibin yek. Yani ne şert e em hemî kanalîze bibin bi yek siyaset jî biçin. Bila gelek bira ew pluralîzma siyasî, fikrî, kulturiyê ku di nav civaka me de hê dewam bike. Problem tune. Girîng ew e ku em li hember vî peymanî îradeya xwe, ezma xwe, nexwestina xwe ji bo vî peymanî nîşana bi raya giştî ya navdewletî bidin. Bila mass medyayê dinyayê vî tiştî bi veguhêze. Bila baregeh û bingehê ku qerarê stratejiyê dewleta, qerarê navdewletî tê de tê stendin, nerazîbûna Kurda, biryara Kurdayî ji bo dijîtiya vê peymanê bibihîsin. Niha perçe perçeye mixabin. Perçe perçe ye. Ev rastiyek e. Em niha îradeyê me jî nagihê ku em vê perçebûnê biguhorin. Xwezî çêbiba wek bi yek stratejî, bi yek siyaset, bi yek proje, yek ajenda em bi rûbirûyî bûya. Niha tune lê karê ku hatine kirin hin ciyê rexne tê de hene. Ez divê viya vekim û ji bo hemwelatiyên Kurdistanî, ji bo xwişk û birayên me em hin tişt hene ku ji bo şaş neçê. Konferansên çê baş çêbûn. Du aliyên Kurdistanî konferans li dar xistin li dijî Lozanê. Her du jî li bajarê Lozan. Karekî pîroz e. Ked û emeg û rencekî dane cihê teqdîrê, cihê pêzanînê ye. Lê gelo her civînek ku em dikin netîcebexş e? Her karekî ku em kom dibin netîce dide? Binêre hin civîn hene dikevin nav xaneya Dîskorsa kurdî-kurdî, gotara kurdî-kurdî. Kurd xîtabê hevdu dikin. Hin jî çalakî jî hene dikeve nav xaneya dîskorsa kurdî-biyanî yan kurdî-ewropî yan kurdî-cîhanî. Ev konferans û sempozyomê ku çêbûn yek ji wan Yek ji derveyî yek ku hinek nêzîkî 13. Sefîr, balyoz, avokatên navdewletî hatin. Ew jî civînekî girtî bû. Ji derveyî viya du konferansên mezin çêbûn ji aliyê du hêzê Kurdistanî û cihê teqdîrek û kar bi xwe kirine. Lê ev her du konferans mixabin dîskorsa kurdî-kurdî pêş xist. Me got û me guhdar kir, nekete xaneyê dîskorsa kurdî Ewropayî ya kurdî cîhanî, ji bo viya me bandorek li ser raya giştî ya cîhanî nebû. Konferans çêbû, gelek kurdin hatin nav wan salona de hatin kom bûn, lê çar avokat, çar sefîr, çar balyoz, çar kesên ku yanî çar lêkolerên stratejî tê de tune bûn Ewropayî ku dengê me bigihê tune. Mass medyayê cîhanî tê de tune bû. Kurda bi xwe jî nebihîst. Binêre enê eger ne em karin eynî konferans me karibû li Hewlêr jî kiriba. Eynî konferans em karin li Qamişlo jî bikin. Eger deng nede, merkezê qerarê cîhanî vî tiştî nebihîse, raya giştiya cîhanê vî tiştî pê nehese û xelqê biyanî tevî vê êşa me nebin, Wê çaxê dîskorsa kurdî-kurdî têr nake. Dîskorsa kurdî-kurdî me nagihîne her derekî. Erê ji bo siyaseta daxilî baş e, erê ji bo gotara daxiliyê partiyan, hêzan, mass medyayê wan baş e, lê bi rastî bandor li ser raya giştî ya cîhanî nake, bandor li ser merkezên biryarê cîhanî nake. Ji bo vê ew du kêmasî di wan konferansa de hebû. Niha ji bo mîtînga fikrekî dî jî ez karim bêjim. Mîtîng çêdibin Yek li Lozanê wê çêbibe, yek li Cinêvê wê çêbibe. Xwezî mîtîngek jî li New York çêbiba, xwezî yek jî li Bruksel çêbiba. New York hey, li New York hey. Nizam mîtîngek mezin e, hep yanî. Kanî xulam va îro îro 17 roje dimeşe. Dimeşe. Hêvî dikim Washington meşiya û 24 mehê jî digihêje pêşiya avahiya Neteweyên Yekbûyî New York. Gelek baş e. Xwezî hêvî dikim ku li Bruksel jî çêbibe, li Strasbourg jî çêbibe, li Cinêv çêbibe û li Lozan çêbibe. Lozan sembolîk e. Çûyîna me ji bo Lozan sembolîk e bila hebe. Lê di Lozan de Dam û dezgehên Neteweyên Yekgirtî tune ne. Nûneratiya dewleta tune ne, mass medyayê cîhanî tune. Tenê sembolîk kare re deng bide. Cinêv muhîm e. Hêvî dikim Kurd jî berê xwe dî bidin Cinêv ji ber ku dam û dezgehên navdewletî li wir in. Nêzîkî 24 saziyên mafê mirova li wir in, mass medyayê dinyayê li wir e. Eger hejmarekî zêde çi ber bi Lozan be çi ber bi Cinêv be bi taybet Cinêv, Bandora xwe li ser raya giştî ya cîhanê wê çêke. Û hêvî dikim New Yorkê jî qelaleq bibe, hêvî dikim ku Bruksel jî eynî wisa. Ev ciyên ku qerar çêdibin, saziyên meselan saziyên ku Konfederasyona Ewropa li Bruksel tê de heye, parlemanê wan e, komîsyonê wan e, ciyê wisa ya Cinêv ku baregahê Neteweyê Yekgirtûyê tê de ye ya New York ku baregahê Neteweyên Yekgirtî tê de ye, dezgeh û saziyên navdewletî tê de hene ji bo me muhîm in. Di wan roja de bi rastî Bandora xwe divê li wan merkezan bikin, her wiha divê em raya giştî ya cîhan jî muxatebe bikin û di riya mass media de divê em dengê xwe bigihînin raya giştî ya cîhanê. Ji bo vîya çalakiyê Cinêv muhîm e. Kek Roje ez dizanim derbarê mîtînga Cenevreyê de tu hinekî xwedî agahî yî. Lê belê ya Lozanê yanî ji bo temaşevanan em bêjin bi taybetî ji aliyê PKK û derdorên PKK ve tê organîzekirin û her wiha bi serkêşiya KNK konferansek 22 23 mehê li Lozanê tê lidarxistin. Lê belê ya Cenevre, mîtînga Cenevre ji alî kî ve tê organîzekirin qasê ku tu zanî? Yê Cenevre ji aliyê Tora Ciwanên Kurdistanî tê hatiye organîzekirin û bi piştgîriya Federasyona Kurdên Swîsre û Encûmena Hemahengî ku Konfederasyona Kurdên Ewropayê ye piştgîriya vê çalakiyê dikin û ji gelek 84 saziyê cur be cur belê belê 84 saziyên nehikûmî 84 saziyên sivîl piştgîriya vê çalakiyê dikin û divê ev hîs jî çêdibe ev çalakiyana ne dijî hevdu ne çi Lozan be çi Cinêv be û ev dezgeh ne Reqîbê hev du ne. Ev gelek şaş e. Em divê ji wê zîhniyetê derkevin. Çala derdê me yek e, êşê me yek e, em li hemî li dijî Peymana Lozanê derketine, kî dike destê wan xweş be. Em çavê wan jî maç dikin. Li Lozanê be jî, Cenevê be jî, New York be, Bruksel be, her çalakiyê bimeşe pîroz e. Ev dezgeh û sazî ne reqîbê hev du ne. Û ji bo viya jî divê li gor ji min bipirsî divê em Cenevê qelebalix bikin. Ji bo ku raya giştî ya dinyayê em bihejînin, mass medyayê dunyayê em muxatebe bikin û em bikaribin dest dawa û dozê xwe pêşkêşî dam û dezgehê navdewletî bikin. Peki kek rojê yanî qasê ku tu zanî nizanim agahiyê te hene tun in. Yanî ev 84 rêxistinên Kurdan ku li mîtînga Cenevrê. Amade dikin. Gelo çima nefikirîn bi mîtînga ku li Lozanê tê çêkirin bi hev re û her wiha vê sibê min mesajekî nivisa min got dil dixwest ku hemû rêxistinên Kurdan bi hev re û bi ala rengîn ya Kurdistanê mîtîngê çêbikin. Yanî çi nakokî çêbûye eceba çima ew rêxistin cuda li Cenevre rêxistinê din li Lozan çima ne li Cenevre hemû nayên gel hev yan jî li Lozan nayên gel hev tu çi nakokî dibînî di vê nuqteyê de? Tu ji min bipirsî ev tiştekî normal e. Yanî em miletekî 5 milyonî ne û yek hêz tenê nikare bêje ez nûnerê vê miletî me. Du hêz jî nikarin bêjin em nûnerê vî miletî ne. Û tenê hêzên siyasî, partî nikarin bêjin em nûnerên vî miletî ne. Dezgehên sivîl, saziyên sivîl jî hene ku nûneratiya miletê xwe dikin. Bi taybetî jî li diaspora mutleqan kar karê dezgehên sivîl e. Divê rol rola wan be. Serwerî ya wan e. Divê dezgehên sivîl bi rastî rola xwe bilîzin. Ji bo vî evana ne dijî hevdu ne. Bila her kes çalakiyê xwe çêke. Lê çima çênebûye? Ez vê meselê vedigerînim ser du qutbiya stratejîk û siyasî di Kurdistanê de. Li ser asta Herêma Kurdistan du qutbiyek heye, du bendiyek heye ku vayê nêzîkî 60 salan baca wî dide. Ew du qutbî zererekî mezin li Kurda daye. Li ser esasa Kurdistana mezin, yanî çar parçeyê Kurdistan û bi taybet diaspora jî du qutbiyekî di navbera du hêzê mezinê Kurdistanî de heye. Li nehatina wan zererekî mezin giyandiye doza Kurd e. Xêrî viya jî yanî PKK û Partiya Demokratîk Demokratîk Kurdistan keşmekêşê wan dubendiyê wan zererekî mezin daye li gelek ciya da. Lê karê sivîl mutleqan divê em cuda bikin. Merû dikarin wilo bibînin. Nizanim tu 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 wan 84 rêxistina baş nas dikî nakî. Mesela em bêjin ew mîtînga li Lozanê çêdibe weke min got ez baş dizanim. Serkêşiya wî PKK û rêxistinên derdorê PKK dike. Yanî qasî ku min ji gotinê te derxist, ew rêxistinên ku mîtînga li Cenevre jî amade dikin, me dikarin bêjin ew rêxistin jî hinekî daha zêdetir nêzîkê Partiya Demokratîk Kurdistanî yan ne? Nexêr, nexêr, ebeden. Ebeden, ebeden, ebeden tiştê wisa tune. Tu heta ji ber ku wilo tê gotin. Tê gotin tiştekî dî ye, heqîqet tiştekî dî ye. Eva saziyên sivîl in. Yani eleqa xwe bi Partiya Demokratîk Kurdistan nîne. Bi partiya re nîne. Yani ne li dijî partiya ye, ne alternatîvê wan e. Dezgehê sivîl in ê Cinevê li dar dixin. Û ev jî ne muhîm e. Yani ji bo çi em tekez dikin kî kir, çima kir, çi muhîm ew e ev çalakî bimeşe. Ev çalakiyê li Cinevê divê serkeve. Ji bo çi Cinêv bi rastî problemê me di wê derê de ye. Pirsgirêkê me li wir e. Eger ne Partiya Demokrat çi dike destê wan xweş be. Kongreya Neteweya Kurdistan çi karî dike destê wan xweş be. Em spasiya wan jî dikin. Ji vir demekî berê Partiya Demokratîk Kurdistan jî konferansek Belê konferansek wana min rexneyê min got ku her du konferans jî di çarçeva kesî pê nehesiya. Her du konferans jî di navbera Kurda de ma destê wan xweş be karê baş kirin. Lê her du konferans kete di nav çarçevê dîskursa kurdî-kurdî ku wek min got dikaribû li Hewlêr jî çêbibe, dikaribû li Qamilî Şîlo jî çêbibe. Madem ku em kurd ji bo xwe diaxivin û em hevdu xwe xwe hevdu godar dikin û kesên biyanî tune dîskursekî me nagihê raya giştiya cîhanê naguhara bandora xwe li ser kesên biyanî tune wê şaxê dikare li bajarên kurda jî çêbibe. Ne pêwîst bû ku ew qas mesref û xerc çêbibe. Ji bo viya em rica dikin ji wan birayên ezîz, xwişkên ezîz, kurdistaniyên hêja çi çalakî çêdibe bila Lobî bê esas girtin tê de, bila mass medyayê cîhanî tê de bê bikin hedef û bila dîskorsa kurdî ewropayî, dîskorsa kurdî cîhanî, dîskorsa kurdî biyanî tê de pêş bikeve. Pêwîstiya me ji niha û pê de bi wî dîskorsî heye, bi wî gotarî heye ku raya giştiya cîhanê, mass medyayê cîhanê, navendên qerar, merkezên piştgiriya mafê mirova, ew dezgehên ku eleqedarî van babetane ne, divê dengê me bigihê wan derina. Kek Rojê, em gihîştin, em ber bi dawiya bernameyê ve diçin. Kurd wilo dibêjin derbarê Peymana Lozanê de, yanî piraniya Kurdan ne tenê niha, ev demekî dirêj e, Tê gotin ku divê Peymana Lozanê ji nû ve bê nivîsandin û ji nû ve bê îmzekirin û di wê kar û xebatê de Kurd jî hebin. Li gorî te eger ev weke daxwaza hemû Kurda bê ziman, divê Peymana Lozanê çawa ji nû ve bê nivîsandin û tê de rola Kurda çawa be? Peymana Lozan divê hilweşe. Peymana Lozan li ser. Leş û li ser xwîn û li ser ruhê însanê kurdî hatiye îmzakirin. Peymaneke ku nezmek ferz kiriye ku tê de kurd tune. Cîhanek ava kiriye ku cîhanek bê kurd e. Sîstema ava kiriye sîstemek bê kurd e. Mafê kurda tê de tune. Îradeyê wan nas nake. Û li ser qetlîamê wan, li ser cînosaydê wan, li ser komkujiya wan, li ser pûçkirin û tunekirina wan li hev hatiye. Peymanek wisa divê hilweşe, divê tune bibe. Em miletek in 50 milyon in, pêgehekî me yê jeostratejîk yê giring di Rojhilata Navîn de heye û xebatekî rizgariya neteweyî di hemî parçeyê Kurdistan de hene û du parçeyê Kurdistan jî di destê Kurda de ye. Du îdare Du îdareyê kurdî hene, yek li başûrê Kurdistan heye resmîtir e, yek li rojavayê Kurdistan çêbûye, pêş dikeve, geş dibe. Bi rexmî vana xeter li ser me heye. Nezma Lozan, pergala Lozan, sîstema Lozan dîsan tehdît li ser me heye. Erê me got Tirkiye nikare sînora biguhere. Nikare qanûna navdewletî biguhere. Lê modelek çêbûye. Di van deh 15 salê dawî de qanûna navdewletî ketiye xeter. Peywendiyên navdewletî ketine xeter û hêzên cuda cuda çêdibin. Merkezê quwetê cuda cuda çêdibin. Hêzên Asyayî çêbûne, Çîn radibe, Rûsya di rewşekî cuda de ye, Hindistan di rewşekî cuda de ye. Gelek hêzên corbicor çêdibin. Bi taybetî Rûsye di qanûnê navdewletî de guhartin çêkiriye. Îsyanek çêkiriye. Li dijî peywendiyên navdewletî, li dijî krîterên ku wanas Dewletan sepandiye tiştên cuda çêkiriye. Çendîn dewletê corbicor ava kiriye. Li di roja ku hêrişî ser Gurcistan kir, Abxazya û Osêtya parçe kir, destpêkê wek dewlet û paşê girêdayî Federasyona Rûsyê kir, guhartin çêkirin, ferz kirin. Piştra ku Krêmya ji Ukrayna cuda kir û kir dewlet û paşê îlhaqî ser Federasyona Rûsyê kir, guhartinin ferz kirine. Niha jî di nav Ew cî çend ciyê ku Rûs tê de hene, çend parçe erdê ku Rûs tê de hene li Ukrayna vî tiştî ferz dike. Hên dewlet viya wek modelek dibînin êdî. Hicûmî ser erdê welatê din dikin. Çi xeterî di vir de heye? Xeterek ez dibînim ji bo destkeftên me li Rojavayê Kurdistan û li Başûrê Kurdistan. Hevpeymaniyekî veşartî di navbera Îran û Tirkiye de heye. Ev du dewlet pirsa Kurd di warê stratejîk de ji bo xwe xeter dibînin. Û dez yanî dezgehê wan ê asayîşa neteweyî, dezgehê wan ê ewlehiya neteweyî li ser Kurdan rojane kar dikin. Yanî him Kurdistan, Başûrê Kurdistan, him Rojavayê Kurdistan, tu dibêjî him Îran û him jî Tirkiye ji xwe re weke xetere dibînin. Ez ez wek xeter dibînin û li ser dixebitin. Û ez ditirsim ez ditirsim ku modela Rûsyê, mudaxileyên Rûsyê teqlîd bikin. Bi taybet Tirkiye. Ev modela mudaxileyê Rûsyê çawa ye? Binêre Rûsyê gelek ciya girt, kir dewlet û paşê avête ser coğrafyayê xwe, ser qise ser dewletê xwe. Abxazya, Osêtya, Krêmiya, wa çend cumhuriyê din jî niha çê dike. Yani tu dibêjî Tirkiye wê Başûrê Kurdistanê îlhaq bike û bi xwe ve girê bide. Ne sanahî ye, ne rehet e, wek Rûsyê jî nîne, lê heye. Niha Tirkiye li Efrîn e. Efrîn yani armancekî wî wilo heye. Yani niha li Efrîn heye û û waqeekî siyasî defaktoyekî ferz kiriye li Efrîn. Berê Efrîn 193 wî 195 wî Kurd bû, niha 125 Kurd tê de mane. Etnografiya wî gav bi gav bi şeklekî sîstematîk diguhere. Yê mane jî hêdî Serê kanî, serê kanî girê spî ji Kurd paqij bûye. Ji Kurd paqij bûye û defaktoyekî cuda tê de ferz bûye. Li Başûrê Kurdistan li cîna 25 kîlometr, li cîna 40 kîlometr, li cîna berferetir eskerên dewleta Tirk hatine. Û ev metirsî heye. Hinekî guhertin di dinyayê de çêbibe wê bikaribin modela mudaxileyê Rûsyê di cumhuriyên corbicor de teqlîd bikin. Ev ji aliyê Tirkiyê, ji aliyê Îran Herêma Kurdistan temamen di tengaviyê de ye. Ev şoreşa Jin Jiyan Azadî li Rojhilatê Kurdistan ku ji Kurdistanê dest pê kir û teqiya Îranê girt, Îran wek tehdîdekî cidî dîtiye, bi temamî dixwaze opozisyona Kurd li Başûrê Kurdistanê, opozisyona Kurd yê Rojhilat pûç bike. Bi dewleta Iraqê re zextekî pir li ser Herêma Kurdistanê heye ji bo opozisyona Kurd yê Rojhilat pûç bibin. Bêsîleh bibin, kampê wan wek Mucahîdînê Xelq ji Başûrê Kurdistan nehêlin. Lîstikekî wisa heye, lê li ser Herêma Kurdistan bi xwe lîstik heye. Îran nahêle Herêma Kurdistan bibe yek îdare. Niha du îdareyî ferz du perçe ye. Ev rastiyeke ev du perçebûn jî bandorekî xwe yî gelek xirab li ser doza stratejî ya Kurda dîstî. Erbil û Silêmanî. Silêmanî bû du parçe kiriye, nîviya axa Kurdistanê jî dagîr kir. Sala 2017 dagîr kir, 50% axa Kurdistanê çûye, nîvî nifûsa wî çûye û nîvî ji çavkaniyê wê yên stratejîk. Petrol, gazê, gazê, gaza sirûştî, çavkaniyên avê, bendav û erdekî berfereh ji destê Kurda çûye, nifûsê wî jî ji destê wî çûye. Yê mayî jî di navbera dubendiya PDK û YNK de ber bi pûçbûnê diçe. Metirsî li ser heye. Ev jî lîstik yanî yanî temamen gav bi gav siyaset û stratejiyê dewleta Îran e ku li ser herêma Kurdistanê tetbîq dike. Dikeve xizmeta berjewendiyên Tirka û Îranê. Dewleta Îran. Ji bo viya metirsî ser Kurda heye. Metirsî ser Kurda heye. Ji ber viya hişyariya me li diaspora, hişyariya însanên Kurdistanê li diaspora gelek girîng e. Ji bo pûçkirina van stratejiyên ku li dijî Kurd in, ji bo pûçkirina peymana Lozan ku statû, pergal û sîstemekî bêkurd ferz kiriye û dixwaze sîstemekî bê Kurd di dinyayê de dewam bike, pêwîst e hemwelatiyên Kurdistanî bi rastî berê xwe bidin Bruksel, berê xwe bidin New York, berê xwe bidin Lozan û bi taybetî jî berê xwe bidin Cinêv. Em li Ewropa ne berê xwe bidin Cinêv û divê dengê me bigihîje raya giştî ya navdewletî û divê bi deha hezar Kurd bimeşin, tişt nabe bila du sê roj jiyana me yî normal nemîne. Lê ji bo tarîxê, ji bo ku îmzayekî em li tarîxa xwe bidin, ev rojana rojên muhîm in û wê di tarîxê de bî nivîsandin û nifşên ji bo ku em şermezarê neslên din nebin, Nifşên din nebin, mesûliyetekî me yî tarîxî, hemwelatî, Kurdistanîbûnê heye, pêwîst e em vê mesûliyetê bicî bînin û lê xwedî derkevin. Belê. Spas dikim. Spas ji bo jî û spas ji bo temaşevanê we jî. Dahatî temaşevanên hêja, hevalên ezîz, em gihîştin dawiya bernameyeke din ser ekranên Arwar TV. Heya careke din bimînin di xweşiyê de. Silav û hurmet.